Bajar Ahmet bi cûreyên xwarinên xwe li Herêma Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê nûnertiya çanda xwarinê û her wiha xwezayiyê dike. Ji ora bazirganên Amedê belgeya tescîla nîşaneya erdnigariya 59 cûreyên xwarinê girtiye, niha jî ji bo cûreyên 300 xwarinê amadekarî dike. Hedef mabavonê ew ta Mezopotamya û nêzdî 2500 sar ew ta Mêrdim xebetiyayê homê wita çîwerd, geyray kültürîn est. Nêzdî hîrî heb medeniyet homê wita ew ta xebetiyayê. İnke ünü çimendu ma ayno tespit keni mavon mara pey ve çiz merdimusi ve bizoni ki ünü gura ma veceni meydon ma teslimi yin keni hedef mayu. Li navenda gastronomiya inovasyon a jora bazirganiyê de xwarinên miheliya Amedê ji aliyê aşpêşan ve tê amadekirin. Heman demî de li vê navendê de qursên aşpêştî jî tê dayîn. Tê amaje pêkirin ku bajarek bi xwarinên xwe ve tê nasîn. Ji aliyê geştiyarê gastronomiyê ve jî Amed zor dewlemend e. Ma barista eğitimi doni, ma aşçı yardımcılığı eğitimi doni ki mavoni vazeni gurey xuvrazi şeri, vazeni şeri otelo, restoran bixebeti, ma eğitimiz doni. Ma ünü gurezi vakti ke inin ki ehni neve xuvir kerdu. Averin keymat vraziyani inin non. İnke ehni ne vraziyani yani neve nesil mavoni tam ne zoni hem goşt hem tırş dolma vrazı. Ma o ta bonderken mavon ün ticari bu. Ve hem lokantat broşu hem otelon da vrazıyor ki ün kültürü man ne var hem mecad bir turist ve bir o ta ün nonu xboru. Hêjayî gotinê ku penîrê helandî, şehriye, dolmeya hişkirî, meftûne, tirît, kutulk û her wekî din hin ji wan xwarinên ku nîşaneya erdnigarî girtine. Vêga ji bo 20 xwarinên din jî serî li belgeyên girtina tescîlê hatiye dayîn. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.